Di rojên dawî de taybetî li bajarên Tirkiyê êrîşên li ser malbat û karkerên Kurdan zêdebûne. Di serî de bajarên weke Konya û Enqereyê pêleke nû ya nijadperestiyê li ser Kurdan dest pê kiriye. Herî dawî de 20 Têrmehê de li Enqere paytexta Tirkiye komeke nijadperest êrîşê malbateke Kurd kiribû û 4 kes birîndar bibûn. Di heman rojê de li Konyayê jî di êrîşa nijadperestî de Kurdê bi navê Hekîm Dal ku xelkê Diyarbekira Bakurê Kurdistaniyê canê xwe ji dest da bû. Parêzer Abdurrahman Karabulut ku dozên malbatên Kurd yên ku li Konyayê rastî êrîşê hatine dişopînin dibêje bêsezakirin sedema serekeyek û ev êrîş zêde dibin û daraz jî dijî Kurdan nijadperestiyê dikin. Türkiye'deki bütün saldırıların yoğunlaşması ve devam etmesi. Sedema serekeya zêdebûna êrîşên nijadperestiyên dijî Kurdan polîtîkaya bêsezayiyê ye. Li gel vêyekê dewlet û daraz van êrîşan weke êrîşên nijadperestî nabînin û weke bûyereke edlî binav dikin. Ger di êrîşa meha Gulanê ya li Konyayê dijî malbata Kurd pêkhatî de êrîşkar bihatane girtin û sizayeke giran bihata dayîn, êrîşên dawî pêk nedahatin. Êrîşên bi dijminane li ser Kurdan tên kirin, di yasayê de sizaya wê di zindanê de heta mayîne. Mixabin daraz jî dijî Kurdan nijadperest ev digere. Li gel wê yekê hevserokê Komaleya Mafê Mirovan Hukuknas Öztürk Türk Doğan ji amaje pê dike ku li gel ku di siyaseta navxweyiya Tirkiyê de zimaneke cudakar û tune hespandî lê dijî Kurdan tê bikaranîn, çend sedemên din jî hene ku ev qas êrîş ser Kurdan tên kirin. En önemli sebebi siyaset dilinde nefret söyleminin. Helbet sedema serekeya zêdebûna van êrîşan e wek û di siyaseta Tirkiyê taybettî deselat û hevkarê vê MHP li dijî Kurdan zimanê dijminatî û tune hezibandî bikartînin. Li gel vê yekê medyeya nêzîkî deselatê jî bi zimanê xwe yê cudakar Kurdan dike armanca êrîşên nijadperest. Her wiha gava ku li Tirkiyê behsa hilbijartinê dibe êrîş li Kurdan têkirin ku bitirsin û ji partiyê dûrkevin. Gel van sedeman di nava dewletê de jî hin kes hene ku bi zanebûn pêşiya wan êrîşan nagirin heta rê li ber êrîşan we dikin. Her wiha tenê di nava heft mehên îsal de li bajarên Tirkiyeyê yên weke Konya, Mêrsîn, Afyon, Enqere û Sakaryayê komên nijadperestiyên ku bi sadan kesî pêk tên bi dehan êrîş birine ser malbat û karkerên Kurd. Lêbelê li gorî parêzer û mafnasan di wan êrîşên ku bûne sedema mirina ciwanên Kurd de hetan hatenê 4 kes hatine girtin lê kes nehatiye sizakirin. Vural êrişmiş. Kurdistan 24 Enqere.